Toreya Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku 69 dêrên Xirîstiyaniyan ji destpêka şoreşê ve hatine armanckirin. 41 ji wan ji aliyê rejîma Esed ve, 11 ji wan dêran bûne baregehên leşkerî. Toreya Sûrî ya Mafê Mirovan duh raportek belav kir û tê de ragihand ku 69 dêr bi belge hatine armanckirin ji aliyê nakokiyê li Sûriyê ve. 41 ji wan ji aliyê rejîmê ve, 11 ji aliyê rêxistinên radîkal, 6 dêr ji aliyê rêxistina Daeş û 5 ji aliyê Eniya El-Nusra ve hatine armanckirin. Her wiha 15 dêr ji aliyê çekdarên bi ser opozisyona Sûriyê ve û du dêr ji aliyên çekdarên nenas ve hatine armanckirin. Piraniya wan dêran li parêzgeha Humsê ne. Toreya Sûrî ya Mafê Mirovan da diyarkirin ku 11 dêr bûne baregehên leşkerî û rêveberî. 6 ji aliyê rejîmê ve, du ji aliyê rêxistina Daeş, yek ji aliyê Eniya El-Nusra û du ji aliyê hêzên opozisyona Sûriyê ve bûne baregehên leşkerî. Toreyê di wê raportê de çawaniya danheva agahiyan û belgekirinê û zehmetiyên di rêya belgekirinê de dan diyarkirin. Her wiha da diyarkirin ku piraniya wan dêrên ku hatine armanckirin li navçeyên di bin kontrola opozisyonê de ne. Di dawiya wê raportê de Toreya Sûrî ya Mafê Mirovan rejîma Esed tometbar kir ku ew rejîm dixwaze şerê Sûriyê weke şerekî taîfî ji cîhanê re bide diyarkirin. Berovajiyê wê yekê rejîma Sûriyê tenê xwe diparêze û her kesê daxwaza mafeke siyasî bike, rejîm wî armanc dike bêyî tekez li ser ola wî.